Li dijî qirkirina jinê dem dema parastina jina azad û civaka azad e. Jin jiyanê birêve dibe. Heştê Adarê heqîqeta jinên azad e. Heştê Adarê li hemû jinên cîhanê pîroz dikim. Jin afirînera civaka azad e. Jin jiyan e bimre koletî ye. Heştê Adarê jinê kedkar û dayîka pîroz e. Heştê Adarê heqîqeta jinên azad e. Jin jiyana azadî bimire koletî.